Grupên çekdar di desteserkirina mal û mirkên welatiyên sivîl li Serê Kaniyê û Girêspî li Rojavayê Kurdistanê de berdewam in û her grûpek beriya grûpa din derbasî taxekê yan gundekî bibe, ji malbata xwe yan kasûkarên xwe re malan talan dikin û desteser dikin. Çalakvanan li ser torên civakî hin wêneyên nû ji diziya grûpên çekdar ji malên sivîlan re belav kirin. Li gor wêneya ku ji Serê Kaniyê belav bûye, têde diyar dibe ku çekdarên El Mu'tasam malên sivîlan li jêr navê mehcûz an ku desteserkirî yan memnû li iqtîrab wate nizîkbûn qedexeye, herwiha peyva malbat li ser dîwarên mal ji xwe re nivîsandine, da ku tu grûpek nêzîkî wê malê nebe. Laliyekê din malper rûperên ser bi grûpên çekdar ve wêneyên nivêja înê li gundekî Girêspî belav kirin ku fermandarên leşkerî wekû Yasir Abdurrehîm û hin fermandarên din beşdar bibûn. Lê pişt re diyar bû ku ew gund ya bi navê Tenûze li rojhilatê Girêspî ye û cihê ku tê de nivêj kirine ne mizgeft bû lê belê mala welatiyekî sivîl bû ku ew welatiyê sivîl ji ber şerê dawiyê ji malê xwe derketiye û bicihêştiye. Ji bilîweyekê hejmarek binpêkirin hatine belgekirin ku grûpên çekdar bi bê cudahî û ciyawazî navbera Kurdan û Ereban de kiryarên xwe pêktînin û di dema girtina ser malan de hurmeta malan binpêk dikin û destdirêjiyê dikin ku axaftina vê pîrejinê li ser xistina bûka wê ji cil û kincan dê bibe rûpeleke reş dê dîroka wan grûpên çekdar de.